Yok. Yılbaşı biletleri İstanbul, Ankara, İzmir. Buyurun yılbaşı milli piyango. Çok abi dedi. İstanbul, Ankara, İzmir, İstanbul. Buyurun, çeyrek bilet geliyor. İnsanekî misilman rabit hêja ji beriya ku yê li başî were sersala fila û xiristiyana were meha heftiya rabit hazirliğa vê bike yani ev yaqişmişê misilmana nabe ev tiştekî zehf xerîb û ecêb e jî. Lewre mesela ti insanekî mesela Yehûdî xiristiyan ranabe eyda misilmana pîroz nake. Yani vaya heftiya hêja mayî radibine elûka şerê dikin, radibin hazirliğa wê dikin ji bo yılbaşıya fila û xiristiyana. Yani ev teqlîda henê piştî ku ketîna misilmana de vaya 100-200 sal e yani misilmana her tiştê xwe qeyb kiriye. Xwedê hafiz bê tehlîka îmanê ji tê de heye. Yani mirov xwe tamamîle teqlîdê kafira bike, filaha bike, xiristiyana bike, mirov eyda wa pîroz bike. Ev te zef tehlîkek e. Ezê Xweda Celle Celaluhu Qur'anê dibêje Estaizu billah dibêje ya eyyühellezîne âmenû lâ tettehizûl yehûde wen nesara ewliya ba'duhum ewliyâ'u ba'd ve men yetewellehum minkum fe innehu minhum. Dibêje ey wa kesê we îman anî hûn xiristiyan û yehûdiya ji xwe re nekin dost wextê hûn ji wan re bike xwe bikin dost ew jî ji wan ye. Kî ji wa bike dost ew jî ji wan ye. Yani dostabîn tedî insanê misilman wê insaniyete mesela ew kê wezîfa xwe ya insaniyetê bêne cih. Ema dostanî tiştekî cuda ye. Dostanî ev e ku mirov her tiştê wa qebûl bike. Mirov haşa adet û exlaqê wa yê filehîtiyê yê yehûdîtiyê mirov qebûl bike ev tehlikekî pir mezin e. Edî dîsa Xweda dibêje welen terda ankil yehûd welen nesara heta tetebi'a milletehum. Divê Yehûdî Xiristiyan ji we razî nabin heta hûn tamamîle bikin bibin tabi'ê we. Vaya mesela 50 sala 100 sala misilmana xwe teqlîda Ewropayê kiye hêja jî wana qebûl nakin. Yani heta nekevin ser dînê we dînê we qebûl nekin ji xwe ji xwe we razî nabine. Cejbî qasî insanekî misilman bêje ez misilman im îman bi Xwedê û pêxemberê wî heye cennet û cehennemê heye bi Qur'anê heye heye gere mutleqa xwe ji va tişta dûr bêxe nexwe îmana wî jî Xwedê hafiz bê dikeve tehlîkê de. Yek jî mesela ev milî piyangoyê ku yılbaşıyê hene yani ev jî qumar e. Qumar jî Rabbê alemê Xweda di Qur'anê de behs kiriye gotiye ennemel xemru wel meysir wel ensabu wel ezlamu rijsun min ameli şeytanî. Diye xumar, eraq, qumar, pûtperestî, ev tîrê falciya ev tev rics in necis in îşê şeytan in. Vica insan mesela çi qumar çi tişt e? Qumar ew e ku bê heq mirov ser malê xelkê rûnê. Yani bê mesela zehmetî mirov ser malê xelkê rûnê Xweda jî gotiye hûn malê hev hevdu bi heramî nexwine. Vica insan kî ev lot û mot û ev tev dikevin bin qumarê de. Ê Xweda Quranê de kêleka pûta behsa qumarekî ye. Vica ger insanê misilman yani xwe ji pûta ji xwe ji vê qumarê jî bide alî nêzîkê qumarê nebe nêzîkê va piyangoyê henê nebe va ewka nastînê. Yani hem qumar hem yılbaşî ne ji adetê misilmana ye. Ger mutleqa insanê misilman yani xwe teqlîdê wana neke va tişta neke.